Temaşevanên hêja dîsa ji we re dibêjim derî bi temamî hatiye girtin. Yanî ne ji bo bazirganî, ne ji bo kar û barên mirovî, ne nexweş, ne xwendekvan. Yanî derî bi temamî hatiye girtin û dî xelas çûn û hatin tine. Ez ê biçim Reqa ji wê derê Abdulkerîm Saroxan endamê Rêveberiyê Kongreya Aştî û Demokrasiyê hevserokê berê desteya navxwe bû. Wê ji Reqa li gel min be. Li vê derê li stûdyo jî Ni'met Dawud Endamê Seroketiya ENKSê li desteyê Seroketiya ENKSê li stûdyo li gel min e. Pêşî biçim Reqa, diçim cem birêz Saroxan. Kek Abdulkerîm bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê bizanibim ev derî çiqas ji bo Rojavayê Kurdistanê girîng e ku îro hate girtin. Êvar baş ji bo we jî û ji bo hemû temaşevanên hêja jî û destxweşiyekî ji bo çalakvana û heman wextî ji bo malbata şehîda jî dibêjim Kanî. Bi rastî ew dergeh dergehekî mirovatî ye di navbera gelê me yê Rojava û gelê Başûr de têkiliyên mirovatî tê de pir xurt li pêş in. Wekî dî yanî wek du parçeyên Kurdistan, Rojava û Başûr ê têkiliyê xwe dergehê re bi hevdû re danûstandin çêdibin, heman wextî çûn û hatin çêdibin ji bo ku ew girêdana mirovatî, girêdana biratiya gela, biratiya Kurd û Kurd bi hev re berdewamiya wê heman wextî jî dergehekî însanî yanî ji bo xelkê Rojava û feydekî tîcarî jî ji bo Başûrê Kurdistan ji bo hikûmeta Başûrê Kurdistan ji bo Partiya Demokratîk Kurdistan dergehekî bazirganiyê jî bo wan e di wî alî de. Ema ya bêhtir dergehekî însanî mirovatî bû. Îro jî hikûmeta Başûr yan jî em nizanin bêjin Partiya Demokratîk Kurdistan yan jî hikûmeta Başûr ew dergeh girt li pêşiya xelkê me bê sûcekî bê sebebekî ku wilo heq bike ku ew dergeh kek kek Abdulkerîm yanî kiryarên ku ji te heyva têne kirin cenazeyê hin şehîda li milê tî de hene teslîmî xelkê wana nakin. Lê bi molotofan bi daran bi keviran êrişî sînor dikin yanî ev çawa te destxweşî li wan dikî yanî yanî meqûl e tiştekî vî rengî çêbibe? He. Destxweşî ne ji bo molotof û daran wana ne. Destxweşî ji bo çalakiyekî ku bixwazin cenazeyê hevalê xwe, ê birayê xwe, ê xizmê xwe, ê ku li Başûrê Kurdistanê dest hatiye ser danîn, ê di destê hikûmeta Başûr de, di destê Partî Demokratî û piştgiriyekî malbatê şehîdan. Wextê ku beramberî guleyan tên, wextê ku delîl pêşiya wan tê girtin, ku li vir jî Kurd in, li wî milê dî jî Kurd in. Bixwazin herin xelkê xwe bibînin, berpirsyarên Başûrê Kurdistanê bibînin ji bo xatirê karibin çareseriyekî ji bo wê pirsgirêka ku heyî ya cenaza ku nayêne teslîmkirin, çareserîkî ji wê re bibînin. Hemû rêbaz hatin meşandin. Êdî em nikarin pêşiya gelê xwe jî bigirin. Yanî saziya ciwanê şoreşger ne sazîkî bi rêveberiya xwe ser ve girêdayî. Kî ne evana kek kek Abdulkerîm? Ev ciwanên şoreşger kî ne ku molotofan bi daran û bi keviran êrişî êriş dikin? Kî ne ev ciwanên şoreşger kî ne ku bi rastî yanî hêzeke kes tine wan kontrol bike, hêzeke tine yanî kî ne ev ciwanên şoreşger? Ku hema êriş dikin û kes wan nikare. Ne bi rengî tê şîrovekirin. Niha tê bîra min li hemberî hikûmeta Beas, rejîma Esed dema ku me çalakî dikirin rejîma Esed jî bi guleyan li me dixistin û nedihiştin em çalakîkî xwe yê aştiyane jî çêbikin. Ê îro jî çalakiyeke li dergehê Sêmalke hatiye kirin. Beramberî wê çalakiyê gule hatine barandin, dor 15 ciwan jî ji wana birîndar bûne di vê çalakiya hanakê de. Lê evana xwestine bi zor sînor derbas kin kek kek Abdulkerîm yanî tu li welatê herî demokratîk bî li dinyayê li Swîsera bî jî li hemû welatên demokratîk eger tu bi molotofan eger tu bi molotofan êrişî hêzên li ser sînor bikî bi dar û bi keviran yanî yanî ev ev çi metod e meselen meqûl ev tişta çêbibe Tu behsa tu wê çawa dibînî wê êrişê Li gel me yanî li gorî şîro li gorî şîrovekirina me jê re yanî ti carî em sînor nabînin di navbera Kurdistanê û Kurdistanê de em ne sînor dibînin. Belkî hinek Ama sînor heye yanî ama sînor navbera gelê me yê Başûr û gelê Rojava de tune. Îtîrafê vî sînorî nakin ew sînorekî Ne îtîrafê em sînorekî sînorekî dijmin. Dijmina çêkiriye ama em di aliyê hest de sînor navbera xwe û gelê xwe yê başûr de nabînin û heta navbera xwe û hikûmeta başûrê Kurdistanê de jî em sînoran nabînin. Ema heger ew ciwan hatibane pêşwazîkirin bi rengekî aştiyane û demokrasî û rehet rehet derbasî cem rayedaran bûbane li wê derê. Hin di gotinê xweş û li bi wan re danûstandin hatibane kirin, wê wa ciwane çi kiriba ber derî vekiriba çûba heta karîbane ber çûba wê çi bikin îdî di Mane başûrê ev resmiyeteke Kurdistanê wê de? heye Wê kek çi kek xelat Ebdulkerîm yanî meqûl e Ema meselen te te bi ema êrişê sînor baş derbas kî ez yanî ev dewam bikim vê meselê bala xwe bidiyê de ka çima hûn balê naênin ser ku ev 70 roj dehey û neh roj çêbûn ku dayikê şehîda ew xitiyarê hana, ew pîrê hana kê li ber wî sînorî rûniştîne ji bo cenazetê zarokê xwe bigirin ku bersiva wan nayê danîn. Cenazetê zarokê wan ji wan re nayê teslîmkirin. Çima em balê nayên ser vê vî gunehê mezin, vî sûcê mezin ku hikûmeta Başûr kirî û Partiya Demokratîk Kurdistan kirî. Çima em balê nayêne ser wê, em balê tênin ser Qerebaxa Çend ciwan hatin ku Qerebaxa Na dûrî mesela derkî de çî bûye. baş e kak Yani çima Ebdulkerîm. balê nayêne ser wî pênc Baş e. gerîlayên Me HPG aha. şehîd xistin li wê derê cenazeyê wan bitine wan e. Wela dizanim Tirkiye heta niha ku gerîlayan şehîd dixê cenazeyê wan nadidê we. Ez yek ji wayê ku birayê min şer kir li hemberî Tirka, hemberî Tirka şer kir hişkereyî Şehîd ket, em bi xwe çûn cenazeyê me dane me bi rehetî jî me cenazeyê xwe anî. Çima pênc gerîlayê me li Başûrê Kurdistanê ser destê pêşmergeyên ê ku qaşo têne binavkirin roj ê girêdayî Partî Demokratî Kurdistan hatine şehîdkirin, cenazeyê wan bidine wan ji vê Lê lê kak Abdulkerîm ewana ne li vê derê ne ema pêşmergê rojî eşkere gotin tu bi tu awahî li dijî gerîlayên PKK şer nekirine yanî evana tu bi vî rengî li vir Bi vî awahî wan tawanbar dikî. Ê baş e ka ew cenazekan ew pênc şeş gerîla bûn yek ji wana kê ji xwe bi silamet derket. Hat agahî dan ku pêncê pê re jî şehîd ketine di destê Partiya Demokratîk Kurdistan de li wê herêmê ne yanî. Ê baş e mesela riyên din hene kek kek Ebdulkerîm riyên din hene riyên dîplomatîk hene riyên danûstandinan hene riyên aştiyane hene ne bi molotof û bi daran êrişî sînor bikî te herî êrişî kîjan sînorê û kîjan welatî bikî û yanî wê bersiva wan heman şêweyî be. Bi rengekî din we dikaribû şehîdên xwe bibrana ne bi êrişan. Em dixwazin variya bidin meşan. Ez jî yekî weke vî gelî, weke birayê şehîdekî, weke bavê şehîdekî em dixwazin variya bidin meşan. Dîsa niha tu pirsgirêk tune ye, bira û bira jî pev dikevin. Ew pênc gerîlayê hanakê teslîmî xelkê wana bikin, em ji bin dawa malbatê şehîde derkevin. Îro malbatê şehîde 24 saeta ser piyan e, li hemberî me jî dibê zarokê me şehîd ketine ber zarokê me bidine me çima nadine me çi bi destî me Aha baş e tiştek din ez bêjim. Ê baş e ew êriş ew êriş bû sebeba. Hê jî wê were meşandin. Yani ji bilî ku konekî konekî idrabê li wir hatiye danî heta niha beramberî pêşxabûr hatiye danî. Bersiva wê çima nayê danî? Heta ku ev ciwanê halakê rabûne ser xwe hêrs bûn, xwestin derbasî wî. Ew girtina wî derî û êriş êrişên wî êrişên ku çûbûn ser wî derî bû sebeb derî were girtin. Bêhtirî 3-4 milyon Kurdê me li wê derê rewşa wan dibe çi? Binavkirina ku êrîşî wê derê kirin ez wê şaş dibînim ne êrîş e lê eme bersivdayîna ku ji aliyê Dîmen te dîtin kek Abdulkerîm. Dîmen dîmen vîdeo derketin. Medyaya ser nêzîkî PYD û vîdeo belav kirin. Min jî dîmen dîtin. Yani me jî dîmen dîtin ji rexê dî ve wextê ku bi sîlaha li hemberî wan ke hatine şoxlandin û ciwanê ev ciwan birîndar bûne. Wextê bersivdayînekî wilo tê kirin Ji xwe wê molotov jî êne şoxland her çi jiyê çê bibê. Ew piştî bûyerê beramberî wê bûyera pênc gerîlayê ku şehîd ketine gerîlayê ku parastina Hewlêrê kirin, parastina Kerkûk û Xaniqînê kirin, parastina Gelawla kirin, parastina Mexmûrê kirin, parastina Şingalê kirin. Bersivdayîna wana ke ku wa şehîd bixin. Ku cenazê wan nedine ehlê wan. Baş e bêjin kêmasiyek Ew mijareke din e bi xwe. Kek Kek Abdulkerîm yek dikare bipirsê ew gerîla li Başûrê Kurdistanê çi dikin? Ev jî mijareke bi serê xwe ye yanî. Yani mesela tu şerê Tirkiyê bikî tu şerê Tirkiyê bikî tê herî di nava axa Tirkiyê de şerê Tirkiyê bikî. Ne berî li Başûrê Kurdistanê şerê Tirkiyê bikî yanî ev jî ev jî meseleyeke dizanî. Be bêhtirî 6000 bêhtirî 6000 keç û xortên me li Bakurê Kurdistanê şehîd ketine. Lê ema tişta ku ez dizanim mabûna PKK li Çiyayê Qendîlê di wa herêma de bi tîfaqekî bi rehmetiyê Îdrîs Berzanî bavê birêz Nêçîrvan Berzanî bi tîfaqek wî re. Ê hatiye kirin di salê heştêyî de ku di wê herêmê de bi cî bûne. Eva gerîlaya rojekê zirarek negihandiye Başûrê Kurdistanê di çiyayê asê de ne. Zaten miletê wê derê di bin parastina gerîlaya de êdî dimîne. Gerîlayên ku di wê derê de çalakiyek jî li hemberî Tirkiye nekirin. Lê ema hatina artêşa Tirkiye ku derbasî Kurdistana Başûr bûne Kurdistan jî gemar kirine ku pêşmergeyên roj didine pêşiya we mayîna ji pêşiya cêşê Tirkî dirakin da ku Pêşmergeyên roj kek Abdulkerîm pêş ûjdanê ye binêre ûjdanê ye mirov rast bêje pêşmergeyên roj Kurdistanê çênebûye. Baş. Gelekî spas. Bi xwe çû cem gerîlaya spasiya xwe kir xwest ji wan ku parastina Kerkûkê bikin, parastina Başûr bikin. Gelekî û gerîla daketin bi daxwaznameya Birêz Mesûd Barzanî gerîla daketin parastin kirin. Piştî vênakê çima çûn îdî ew xwestek ji wan kirin, çima çûn parastina Kurdistanê kirin, çima çûn parastina Şingalê kirin, yanî çi zirar gihandine ji bilî ku parastin kirine, ji bilî ku canê xwe xistine qurban ji bo Kurdistanê yanî. Zor zor spas min têra xwe mecal da de tu biaxivî min zor spas Abdulkerîm Saroxan endamê Rêveberiya Kongreya Aştî û Demokrasiyê û hevserokê berê Desteya Navxwe ji Reqayê li gel min bû.